Şirokeke geliri. Du kuçken zalameke. Li ser başî û xirabiyê. Dibêjin li gundekî yek reş êdîncî spî du kuçkên zalamekê hebûne. Xwediyê wan navê xirabiyê li yekî kiriye û navê êdîn jî daniye başî. Lêbelê her du kuçik ji hevez nakin, herdem êrişî hev dikin û dev diavêjin hev. Xuya bû ku dê yek tenê ji wan bimaya. Rojekê gundiyek ji xwediyê kuçikan dipirse û dibêje, pismam, bi a te kîja jî hatiye, gelo dê kîja bi ser bikeve? Xwediyê kuçikan jî wiha dibêje. Ez ji wan kîjayî baş xweyî bikim, bêyî guman dê ew bi ser bikeve.